Duhî spêdê gencekê xelkê Şingarê di jiyê 33 salê de seredana nexweşxana Zaxoya Hewarhatinê kir. Pişkinîn bû hatine çêkirin ku nûjdarên taybetmend wisa da diyarkirin ku ev e kesekî gumanlêkiriye yê nexweşiya taya xwînberbûnê. Paşan bijîn ew pişkinîn hatine rewanekirin bo Bexda ku derencamê dirist ka aya ev kesê helgirê vê nexweşiyê yan ne heta nûke encamên dirist negehiştîne me û dihîl demjimêr her bi şev demjimêr 10 hatiye rewanekirin bo Duhokê. Planek baş hatiye dariştin ji layê Rêveberê Saxlemiya Zaxo ve ku tîmek ji nûjdar û perestaran hatiye pêkînan. Hem dîsan dest cihekê hatiye destnîşankirin li nava nexweşxana hewarhatina Zaxo de bi wan kesên van helgirê vê nexweşiye. Rewanekirin jî ew bûye ku carê çi berheviyê tosa ew kese ne yê bijîn gumalêkirî bû ne kesekê helgirê vê nexweşiyê bû lewma hatiye rewanekirin. Û piştrast bin cihekê baş, stafekê baş, nûjdarê me ji gel perestaraneke hem yê di xolê danin, yê di rahênana danin ji bo rêgirîkirina vê nexweşiyê.